PKK li Bakur û Tirkiye têk şû. Dixwaze şer bikişîne Başûrê Kurdistanê garê û germiyan. PKK li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê binket. Li herêmên rizgarkirî yên salên 1990 ku biryargehên leşkeriyên PKK lê hebûn, êdî dengê fîşek û gerîlaya nayê. PKK piştî ku hemû Tirkiye û Bakurê Kurdistanê radestî dewleta Tirkir, niha jî dixwaze çiya û bajêrên herêma Kurdistanê bike qadên şer. Rêveberên PKK her roj derdikevin televizyonan û dibêjin pêşmerge nahêle. PDK destûrê nade em dewleta Tirk têk bibin. Dixwaze têkçûn û tasfiya li Bakurê Kurdistanê jiyayî li ser axa Başûrê Kurdistanê jî bisepîne. Şerê PKK êdî ne li Amedê ye, li Amedê û li Akrê ye. Botan ku PKK jê ra digot dilê şer, niha bûye navenda geştiyarî, berwarî bala jî bûye navenda şer. PKK botan terikan du şer anî behdînan. Gato Jirka û Gato Marînis di salên 1990 da dewletê nikarîbû bikeve û kelha PKK bû. Lê belê êdî ne qadên şer e, qada festîvalê ne. Li kela memê yek gerîla jî nemaye. Şer li Kurejaro tê kirin. Gato ew çiyayên serhildêr bûn ku Kurdan jî İskenderê Maxtunî ra jî neheştibûn. Lê PKK nekarî li wir xwe ragire û têk çû. PKK'ya ku li Gatoya nekarî dewleta Tirk têk bibe, hatiye nava gundê Guherzê û Berçiyê û Amêdiyê û dibêje em ê dewleta Tirk têk bibin. Lê PDK rêgirî li me dike. Şirnexa ku bi salan navenda qada şer bû, êdî dengê fîşekan nayê. Şer hatiye pişela dizê. PKK li Bakur şer nake. PKK êdî li ser sînorê Bakur û Başûrê Kurdistanê jî şer nake. PKK ne tenê Bakur, derdora sînorê Başûrê Kurdistanê jî ji dewleta Tirk ra hişt û baz da. Gabar bûye navenda turizmê û garê jî bûye navenda şer. Lê binêrin, ev çiyayê Gabarê ye. Ji sala 1980 û heya beriya çend salan navenda şer a PKK bû. Di salên 1990 da herêmeke rizgarkirî bû. Dewleta Tirk ne dikarî bikeve hundirê Gabarê. Niha bûye navendeke geştiyarî. Ji Amedê û Stenbolê rojane geştiyar tên vir. Xelkê Gabarê êdî bi çandiniyê re mijûlin. Dewleta Tirk li Gabarê bi awayekî aktif li petrolê digere. PKK ji Gabarê derket, baş ve kişiya. Sînor derbas kir, xwe li berwarî bala û heftanînê jî ranegirt. Geşte herêma çiyayê Garê. Êdî Garê bû qada şerê PKK. Gundiyên Garê ev 8 salin nikarin gund û warên xwe bibînin. Gundî nikarin zeviyên xwe bikêlin, feqiyên xwe biçinin û rezên xwe şîn bikin. Çima? Ji ber ku PKK dibêje ew ê li Garê dewleta Tirk têk bibin. Ma Gabar besta awqat û têrate nedikir ku tu dewleta Tirk têk bibî. Garê nebese, PKK dixwaze germiyan bike qada şer. Dibêje ku ew ê ji germiyan dewleta Tirk binbêxin. Li Cîlo Festîval li Girê Cûdî gundê sêrî şer. Ev der çiyayê Cîlo ye. Ev navenda fermangeha eyrata Zagrosê bû. Di salên 1990 da bi sedî zêdetirî gerîla bi taburan li vir bi cih bûbûn. Seddan gerîlayan li ser golên satê wêne dikişandin. Niha li vir dengê guleyan nayê bihîstin. Ev der niha qada festîval û geştiyariyê ye. Dewleta Tirk herêma Cîlo û Çarşel wekî parka millî îlan kir. Geştiyar hende pêlavên mekabiyên paşmayê gerîla wekî bîranîn wêne dikin. PKK li Cîlo têk şû, nikarî bi xwe li wir bigirta. Bi kişiya û hat Girê Cûdî, gundê Sêriyê û 8 kilometre dûrê Amêdiyê û dibêje em ê dagirkerên Tirk têk bibin. Newala Cehnemê dola hespis bûye bi hişta turizmê. Newala Cehnemê ya li navenda Hezexê ya Basa ya bi ser Şirnexê ve di salên 1990 da navenda şer bû. Leşkerên Tirk ji ber ku nikarîbûn dakevin vî geliyê jê ra digotin Newala Cehnemê. Dibin her zinarekê da kozîkekê gerîla hebû. Gel heta dawî piştgirî da PKK. Geliyê Cehnem yani Cehnem deresî. Êdî ne qada şer e. Bûye qada turizmê. PKK jê ve kişiyaya û hatiye li çiyayên Süleymaniyê behsa têkbirina dewleta Tirk dike. Îjar çima geliyê pisaxa. Devera sindiyan qada şer e. Bi sedan darên fêqiyan û şikeftên xwezayî bi salan e ji gundiya re qedexeye. Gundiyên geliyê pisaxa ji axa xwe hatin veqetandin û mehkûm zaxo bûn. Ev der deşta Piraşînê ye. Murat Qarayelan li vir bi şervanên xwe ra pêşbîriya ajotina hespan dikir. Niha gerîla lê nemaye. Tenê koçer û geştiyar tenê. Ev sulava Marûnis e. Di salên 1990 de yekîneyên lojîstik ên PKK li vir pas xwedî dikir. Havîngeha Qarayelan bû. Niha ev sulav bûye qada geştiyarî. PKK pêşî Amed, Garzan û Botan terikan. Paşê gihaya ser sînor, ank û Xakurk heftanîn.
برواری بالا جبر جی وکشیا نها بازن دویمین دخوازه بکه قادا شر پکه تک شویه شیوازا شر پکه تک شویه گریلاتی تک شویه پکه دخوازه به شکستنه سر حرم کردستان جی فرض بکه او وکی درفتا داوی جی دخوازه پیشمرگه توشی شر بکه شر لسر پیشمرگه کردستان بسپینه دبه خلق باشور کردستان جی پکه رب بیجه ایدی بسه